Komeleya Mafê Mirovan Înîsiyatîfa Heq ku navend Enqere ye û çend şaxên wê jî li Bakur hene, derbarê sepandina lêpirsîna ewlehiyê û lêkolînên arşîvê de raporeke 18 rûpelî ya bi navê Rapora Lêgerîn û Lêpirsînê ya derbarê binpêkirinên maf de ku ji ber lêpirsîna ewlehiyê û lêkolîna arşîvê rû daye belav kir. Di rapora Înîsiyatîfa Heq de ku di çarçoveya 39 biryarên dadgehê de hatiye amadekirin, cih dide kesên ku di têketina kar û barên dewletê de ji ber lêpirsîna ewlehiyê rastî neheqiyan hatine. Endamê Rêveberiya Navendî ya Înîsiyatîfa Heq û Koordînatorê Raporê Şahîn Gürçay dibêje, ev sepandin ji gelek aliyan ve bi xwe re neheqî, mexdûriyet û kiryariyên kêfî aniye. Ji loma jî divê derhal ev sepandina ku rê li ber suîstîmala rayedar û bürokratên xwedî erk vedike, bi temamî ji holê bê rakirin û her wiha kesên ku bûne mexdûr jî divê mafê wan li wan bê vegerandin. Bir KHK'nın 657 sayılı kanuna eklediği bir madde sonucunda Di çarçoveya wê sepandinê de gelek maf û prensîbên wek beşdariya wezîfeyên kamoyê, qerîneya masûmiyetê, takekesîbûna sûc û sizayê hatine binpêkirin. Me di vê raporta xwe de cih dane 39 biryarên dadgehan. Li gorî wan daneyan ji van biryaran 22 jê lêpirsîna ewlehiyê, 16 jê lêkolîna arşîvê û yek ji van jî hem lêpirsîna ewlehiyê û hem jî lêkolîna arşîvê ye. Û sûc jî weke sûcên edlî û terorî hatine pênasekirin. Ji xwe dema li dijî kesekê de lêpirsîn hatibe vekirin, ev yek bi serê xwe dibe wek rêbaza cezakirinê. Li Tirkiye û Bakur di heyama rewşa awarte û halê de gelek xort û ciwanên Kurd ku ji zanîngehan derçûbûn. Piştî bi serketina ezmûna têketina karên dewletê KPSS û mulaqatê jî ji ber ku navê wan Kurdî ne, an di heyama xwendekariyê de beşdarî çalakiyên xebatên sivîl û siyasî bûne, an jî li ser sosyal medyayê parvekirinên siyasî û Kurdî kirine, di sepandina lêpirsîna ewlehiyê û lêkolîna arşîvê de bi hinceta ku ew têkildarê rêxistinên terorî ne, nikaribûn bibûna memûr û karmend. Li gorî koordînatorê raporê Gürçay bi vê sepandinê prensîbên wekhevî û qedexeya cudakariyê ya Mekazagona Tirkiyê jî hatiye binpêkirin. Bu düzenlemeden daha önce etkilenmiş olanların bütün mağduriyetlerine son verilmesi gerekiyor. Bi vê sepandinê prensîbên wekhevî û qedexeya cudakariyê ya Mekazagonê jî hatiye binpêkirin. Ji aliyê amîr û berpirsên saziya fermî ve weke kiryareke kêfî hatiye bikaranîn û hij li hin cihan kesên ku mafê karmendiyê bi dest xistine nebûne karmend jî. Niha hikûmet dixwaze wê şertê bike yasa. Lê belê ew yek wê bi xwe re gelek binpêkirinên maf û mexdûriyetan bîne û li saziyên dewletê li dijî karmendan rêya muameleya keyfî bîne. Em wek Komeleya Înîsiyatîfa Heq şopdarê vê pêvajoyê ne. Lêpirsîna ewlehiyê bes ji bo hêzên ewlekariya Tirkiyê wek şerteke têketina karên dewletê bû. Lê belê piştî ewla derbeya 15 Tîrmeha 2016 bi biryarnameya di hekmê qanûnê KHK ya sisiyê cotmeha 2016 ji bo hemû karmendên kamûyê bûbû şerteke mecbûrî. Lê belê Dadgeha Destûra Bingehîn a Tirkiyê di 24 Tîrmeha 2019 de vê sepandinê ji ber hinceta ku dibe sedema binpêkirinên heq betal kiribû. Niha jî hikûmeta AK Partiyê dixwaze vê sepandinê ji bo hemû kesên ku bikevin karên dewletê bixe şert û merceke yasayî. Lê belê muxalefet jî ji ber metirsiya fîşkirin û rêlbergirtina kesên muxalîf bi tundî li dijî proje yasayê derdikeve. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.